Rêz Pakrat Estûkyan, nivîskarê rojnameya Agosê ku bi xwe jî Ermenî ye, li gel min e, em ê binêrin ka nerîna wan li ser vê meselê çi ye. Dem baş birêz. Belê, Biden di dema kampanya hilbijartinan de jî eger were bîra we, soz dabû Ermeniyên Amerîka ku cînosaydê bi awayekî fermî nas bike. Lê li aliyê din pêwendiyên Amerîka û Tirkiyê jî em zanin di vê demê de bi rastî li ser benekî gelekî zirav in. Gelo Amerîka dixwaze temamê pirên di navbera xwe û Tirkiyê de hilweşîne piştî vê biryarê? Bu konuda bir açıklama yapması mijarê de desteklemek anlamına ku daxuyaniyekê bide ya destekê bide Ermeniyan tiştekî wisa çênabe. Ez Ermenî me û Biden ku bêje cînosayd e yan cînosayd niye ti bandorê li min nake. Ji ber ku ez baş dizanim çi çêbûye û ji bo ne ku ev ê bizanim çi çêbûye pêdiviya min bi sozê Biden nîne. Biden eger bêje ev komkujî ye dê peywendiyê xwe li gel Tirkiyê bixe hesabê û piştre bêje û berî niha jî serokên Emrîka çima ev gotin bi kar neanîne dîsa peywendiyê xwe yên li gel Tirkiyê berçav girtine. Ji ber vê ez û bi giştî Ermenî ti peywendiyekî wan bi wekî nîne lê li aliyê din ev jî heye ev rastiyek e bi taybetî ev diasporaya Ermeniyan li Amerîkayê gelek giringiyê bi vê mijarê dide ji bo ku vê îspat bike gelek kar dike ji ber ku ev ji aliyekê dibe ku tu li ser erda Tirkiyê golekê tomar bikî belkî wisa be jî lê bi wê yekê dilxweş dibim. Ez dilxweş nabim ku eger bêje cênosîd e yan eger ku vê gotinê bi kar neyîne dilgiran nabim ji ber ku ez baş dizanim çi çêbûye û ji ber ku ez dizanim Biden di vê mijarê de her tiştekê bêje wê li gorî hesabên xwe yên siyasî be. Madem gotina Biden ji bo te ne girîng e wê demê bi dîtina te di sala 1915 de çi hate serê Ermeniyan? Bu konunun Ev mijar kendi alanı, kendi habitatı, navçeya wê ew pêkhateyê wê ku çêbûye Tirkiye ye. Türkiye Büyük Millet Bi taybetî jî ku Parlamentoya Mezin a Tirkiyê ye. Türkiye'nin tutumu bizim Li vir açımızdan helwesta çok önemli. Tirkiyê ji bo me Çok gelekî anlamlı. giring e. Ve Türkiye'de Gelekî biliyoruz ki wateya xwe heye ew em sistematik dizanin olarak ku Tirkiye bi inkarcılık awayekî siyaseti sîstematîk izliyor. siyaseteke înkarkirinê dimeşîne, Bu siyaseti hikûmeta sürdürüyor. niha jî heye vê Dolayısıyla siyasetê berdewam dike. bu şartlar altında Di Türkiye'nin bin de wan şert bu û anlamda mercan bir de jî beklenti yok ama êdî em li benda tiştekê nînin ku Tirkiye bike lê gotina herî bi îfade dikare li du cihan ve bê yek hat yek jî heta niha nehatiye. A yekem Parlamentoya Tirkiyê ye ku ev bêdeng dimîne a dêmîn Bundestag Almanyayê ji ber ku tevî ew cudahiya wê ji parlamentoya welatên din ev e ku ew îfadeyek ku bi kar aniye û cînosayd qebûl kiriye berpirsyartiya xwe jî daniye rojavê û dikare sosyalbûna xwe jî bi vê yekê dane rojavê û gelekî wateya wê ya giring heye yanî di sala parlamentoyên Fransa jî ew pejirand ev ev qas bû yanî çi wateyek wê ya dî nebû. Gelek parlamenterên din jî em dikarin heman tiştî bo wan bijin tenê ya istisna Bundestag e û parlamentoya mezin ya Tirkiyê ye ev biryar ku li van du cihan bê dewergirtin giring e. Bundestagê parlamentoya Almanyayê ye lê em bêne ser helwesta Enqerê gelo piştî daxuyaniya Biden hîna nehatiye em nizanin wê çi bêje lê wê helwesta Enqerê li hemberî gotara Biden çi be bi dîtina we? Zaten dünden bu konuda bir açıklama yapıldı. Zelalkirinek li ser vê hat dayîn gotin ku em ê li hemberî. Van îftirayan berdewam bin li ser gotina rastiyan, yanî gotinên Biden dê weke derewek bidin zanîn û dê red bikin û li Tirkiyê jî her ku diçe êdî tişteke ku hatiye gelek car tê gotin dê bêje ji bo me tişteke ku qet nebûye û tu bersivekî din nabe em jê ku li hemberî dîroka xwe bêne li hemberî hev bi rastî gotûbêjî li ser bikin nikarin vê yekê bêjin weke siyaset nikarin vê yekê bêjin ji ber ku ev atmosfera milliyetçiliyê ku ava kirine destê wan jî girêdane niha beşeke herî mezin ya civakê nîva wê jî vê yekê weke naxwaze weke cênosîd qebûl bike. Bi salan e di sîstema perwerdeyê de vê yekê înkar dikin, mezin kirin, gotin ew dereweke emperyalîstî ye û bi taybetî jî Tirkiyeyî di nava cihên ku etnîsîteya Tirkan zêde ye dibêjin gelek tişt heye. Ew hin bajar hene ku Kurd tê de piranî ne. Ew li van deran cuda ye, Kurd dizanin çêdibe yanî li Anadolu, li Rojhilatê Anadolê ku ev ên ku jiyane dizanin çi çêbûye, çi rû daye û li dîrokê çi çêbûye dizanin. Lê kesên li Rojavayê Tirkiyeyê ne Yanî di vê mijarê de bê zanyarî ne û ev bê zanyarî jî wisa dibe sedem ku wisa şiroveyê bikin ku bêjin ew dereweke Emrîkayê ye û ê wisa bêjin. Bandora wê ya siyasî û karvedanên ku wê çêbike di qada navdewletî de, di aliyê hiqûqî de wê tu encamên vê naskirinê hebin eger Biden bibêje tiştê çêbûye cînosayd e. Di aliyê hiqûqî de wê tu encamên wê hebin? Tiştekî eşkere nikarî bi dest bixî ji ber ku li gorî çarçoveya Rafael Lemkin ku ev tabloya vê komkujiyê kişandiye, yanî tiştekî wisa ye ku nikare ber bi paş ve pêngavan bavêje, yanî Netewên Yekgirtî di dema ku ev komkujî pesend dikirin, yanî ev nexşeya ku Rafael kişandiye ev pejirandibûn, weke materyalek, unsurek dane zanîn ku nikare vegere ber bi paş ve, li rastiyê de jî ev komkujiya ku heye li hemû navendên akademî û di nava kesên ku kar li ser dîrokê dikin hatiye qebûlkirin, tişteke tê qebûlkirin. Li rastiyê de Serokê Amerîka jî eger vê yekê bipejirîne, tiştekî nû ya di barê yasayî de çê nake. Di barê yasayî de dibe ku hinekî em nikarin bêjin vê tiştek li hemberî vê ji bo me bê kirin. Dîsa Tirkiye vê helwêsta xwe berdewam bike. Ti tiştekî nû nayîne rojevê. Gelekî spas birêz Pakrat Estûkyan nivîskarê rojnameya Agosê ji bajarê Stenbolê li gel me bû. Zor spas.